Tamam. Perwîn Yûsif, Hevseroka Kantona Qamişlo, Ji niha de Newroza gelê xwe pîroz dikin, Newroza berxwedanê, Newroza şehîdiyê, Newroza yekîtiya gelan. Newroza ku em bêjin Rojhilata Navîn û gelê Mezopotamya ji hişmendiya Dehaka rizgar kirî û bi kawayê hendam Mezlûm Dogan hate berdewamkirin û roj bi roj em dibînin ev çanda berxwedaniyê bi şexsê hevalên YPJ û YPG de tê berdewamkirin û her wiha hemû hevalên me, gelê me yê ku niha di qada de berxwedaniyê dikin, bi taybet jî gelê me yê Efrîn, gelê me yê Serêkaniyê, Girê Spî, li her derî berxwedan e, em dibêjin bi hêviya ku ev berxwedan wê bi serkeftinê de tacîdar bibe, ji bo wê jî em ji niha de dibêjin Newroza gelê me pîroz be. Newroza Rêbertiya me Serok Apo yê ku ji me re bûye hêz û hêvî û berxwedêr, Newroza Serokatî pîroz be, Newroza hemû gelê me pîroz be. Em ji niha de dibêjin Newroza azadî, Newroza serkeftinê, Newroza berxwedanê ji bo hemû gelên Mezopotamya, taybet jî gelên Bakur Rojhilatê Sûrî pîroz be. Henîfe Mihemed Rêveberiya Meclisa Edaleta Jin, Ji xwe em ji bo di niha ji bo cejna Newrozê em serî de li gelê bindest bi taybet li gelê Kurd tevayî û li hêzên me yê ku îro di çembera de ne berxwedanê dikin em li wa pîroz dikin û li serokê xwe Rêberê însaniyetê em li wî pîroz dikin, xwedî fikr û felsefa azad. Ji xwe niha ji bona cejna Newrozê rojekî nû bi li ser Kurda dihat ku çawa bi destê Kurdekî heke Kawayê Hesinkar ew civaka ku Dehakê xwînmij ku êş yanî wekî dibêjê te'da an wekî tarîbûn ser wî civaka bindest re tanî ku bi destê Kurdekî ku ew tarîbûn bû ronayî ku bi serê yanî wekî dibêjê agirê nûrojê careke dî geş kirin di 82 de ku çawa Mezlûm Dogan di zîndana Amedê de agirê Newrozê bi canê xwe nû kir û bi Zekiya Elkan ku çawa wê jî agirê Newrozê bi canê xwe nû kir. Û îro em jî di wekî Rojavayê Kurdistanê, wekî Bakurê Sûriyeyê de em careke dî wê tarîbûnê, wî wê maskê reş li ser dinyayê rastî me rakir ku çawa wek mafê mirova diba kirin, wek însaniyetî diba kirin, wekî bi vî rengî rastî jî di şoreşa Rojava Bakurê Sûriyeyê de hate naskirin ku ev de hêzê desthilatdar, ev de dewletê ku dinyayê Wekî dibêjê bi rê ve dibin yanî wekî serkêşiya wê na dikin yanî wekî dibêjê dewletê xwe yî bandor in. Ew maska li ser wecihê we hate naskirin bi berxwedanî û qehremaniya keç û xortê me di çemberê şer de û aloziya Sûrî ku şoreşa Sûrî ev kevê sala xwe ya diha de hate naskirin. Bilî berxwedanê em ê negihine azadiya xwe, bilî berxwedanê em ê nikaribin ku rojekê xwe yê nû Careke dî pê bênin, em jî ji ber vê yekê dibêjin bi hatina Newrozê rojekî nû wê berxwedana keç û xortê me yê di çembere şer de di himber dewleta faşiya Tirkî û himber çi dewletê ku îro naxwazin civak bigihê azadiya xwe wê careke dî em ê vê wê rojekî nû agirekî Newrozê careke dî wê dîsa bi destê Kurdan di Rojhilata Navîn tevayî de ne bes di weke di Rojava Bakurê Sûriyeyê tevayî de em dibêjin wê careke dî ew maska li ser wecihê wana hate naskirin ew tarîbûna ku dixwazin tim civaka bindest di bin desta de bê wê destê keç û xortê me yê Kurda bi taybet wekî YPG û YPJ wê careke dî ew siyaseta wa ya tarî wê bikevê wê agirê Newrozê careke dî geş bê bi destê keç û xortê me.